Bajarê Colemêrgê ku teqrîben pênc mehên xwe bi berfê û barîna berfê derbas dike, îsal jî pêşwaziya yekem pêla berfê kir. Li derdorê bajêr û navçeyan 10 santîm, li cihê bilind jî heta 30 santîmetre berf bariya. Lütfî Tekînalpê bavê pênc zaroka tîne ziman ku dikana wî sotiye û ew bi tezgahdarî hewla debara xwe dide, lê ji ber nexweşîn û rênimayên wê karê wan baş nîne û bi sar û sermayê re rewşa wî zehmettir û girantir dibe. Arayekî dikana me hebû, dikan hatine şewitandinê meset ev bûne agir vebûye sotiye em mayne ser dezgeha, wisa jî zivistan hat em perîşan bûn, wisa destê me bê naylûnê de ye. Hatina berfê zehmetî û astengiya jî peyda dike, hêviyên ku başî û bereket peyda bibe jî pêk ve. Fatma Turan balê dikişîne ku ji ber pandemiyê îsal welatiyan amadekarî nekirine û dê rewşeke gelek xeter dest pê bike. Wellahî zivistan hat, ne dar ne dû çi nîne, zivistana Colemêrgê nexweş e. Xwedê heta heta adarê Nîsanê berfê kêşî tû jî neke yanî miletê di qirîzê de. Her kesek bêşûl e, hindik hindik xanî di xwe ne derkevin Xwedê dar û dû çi nîye ne komir heye ne dar heye. Çînotan jî balê dikişîne ku li gel zehmetiyan başî û xweşiya barîna berfê û baranê jî gelek in. Em dî zivistan bûme, bafir bihêt, boran bihêt, çiyên me tar bibin, yanî şitiyek min serê cenaze çî şûtin, eynî çiyên me tar bin, ew rehm bûme, hobînê bî derman. Min nonê jî dixwest heke zehmetê vêro nebe neşê nonê bixwtin. Dê zehmetê bibetin, zehmet dê her hebîtin. Welatiyên li Colemêrgê fêrbûyî zivistanên sar, giran û dirêj bin jî balê dikişînin ku îsal ji ber nexweşîna vîrusê û bergiriyên wê nekarîne amadekariyên xwe baş bikin û loma jî bi awayekî lewaz pêşwaziya zivistan û berfa îsal dikin.